Radyoya Dengê Gel, dengê azadiyê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 16 Tîrmehê 2025 çarşem li Brukselê saet 9 li Amedê 10 guhdarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. TTB têkildarî pêvajoyê çar daxwaz rêz kirin. Yekitiya Bijîşkên Tirk, TTB, derbarê merasîma îmhakirina çekan a Koma Aştî û Civaka Demokratîk de daxuyaniyek da û got, Aştî tenê bêdengiya çekan nîne. Divê di heman demê de edalet pêk bê, mafê bingehîn bên bicih anîn û her kesê ku di civakê de bibe xwediyê jiyaneke wekhev û birûmet. TTB çar daxwaz rêkirin û got, Aştî bi rêgezên exlaqî yên bijîşkan ve jî girêdayî ye. Divê girtiyên nexweş bên berdan. Divê hemû girtiyên siyasî bêyî girtin bên darizandin. Divê dawî li polîtîkayên qeyûm bê anîn û kesên hatine hilbijartin bên berdan û vegera vegerin ser erka xwe. Li Saint Avoldê berxwedêrên çardehê Tîrmeyê hatin bîranîn. Li Fransa bajarê Saint Avold ji bo bîranîna berxwedêrên çardehê Tîrmehê merasîm hat lidarxistin. Di merasîmê de siyasetmedar û nivîskar Fesîh Varto axivî. Varto di axaftina xwe de hevalên xwe yên tekoşînê silav kirin û bal kişand ser merasîma îmakirina çekan ya Koma Aştî û Civaka Demokratîk. Varto destnîşan kir ku gavên hatine avêtin dîrokî ne, divê dewlet û desthilatdariya Tirkiyê demildest gavên şênber bavêje. Piştî axaftina Varto civîn bi pirsên beşdaran û nirxandinan dewam kir. Merasîma bîranînê bi dirûşmeyan bi dawî bû. Cenazeyê Huseyîn Akmaz hat veşartin. Huseyîn Akmaz di şeşê Tîrmehê de li paytexta Awusturya Viyanayê ji sedema ku xwîn çû ser mêjiyê wî jiyana xwe ji dest da. Ji bo Akmaz merasîmek girseyî hat lidarxistin. Tevî malbata Akmaz, xizm û dostên wî, kes û nûnerên saziyên sivîl merasîma ceneze tevlî merasîma ceneze bûn. Di destpêkê de Pîr Yüksel axifî û sersaxî ji bo malbata Akmaz û civaka Elewî re xwest. Piştre Hevserokê FEDA yê Demîr Çelîk axifî û got, Me hevalekî xwe, dostekî xwe yê hêja winda kir. Ji ber xizmetên wî em spasiya wî dikin. Kedek mezin da ku baweriya Elewî di riya heq û heqîqetê de veguheze nifşê ciwanan. Hevjîna Huseyîn Akmaz jî axifî û got, Ez her tim bi hevserê xwe serbilind im. Bila cihê wî bi bihişt be. Di merasîmê de gulbang hate xwendin, piştî veşartina cenaze li dergehê xwarin û helew hat belavkirin. Zozan bi rêk û pêk tên qedexekirin. Li Kurdistanê gelek çiya û zozan hene ku bi bahaneya ewlakariyê çûyîn û hatina wan qedexe ye. Bi taybetî herêmên li Şirnex, Colemêrg, Wan û Serhedê li xelkê sivîl hatin qedexekirin. Güllü Şeker diyar kir ku ew ji gundê Melesa ye û got, Di salên nodî de gundên wan şewitandin. Gundê me di nava çar çiyan de ye. Gundê me kirine girtîgeha servekirî. Em dixwazin, em daxwaz dikin ku dawî li qedexeyan bê anîn. Ji ber qedexeyan ew nikarin karekî bikin. Eger aştiyê dixwazin bila van qereqolan rakin esker jî paşde bikişînin. Ji malbata me gelek kes hatin girtin û şehîd bûn. Hîna jî xizmê me yê girtî hene. Wê demê jî ez li hemberî zilmê bêdeng nemam niha jî namînim. Li gundê me hîna jî leşker û cerdevan hene. Em nikarin jiyana xwe ya rojane bimeşînin. Mirov nikarin bi hêsanî ji mala xwe biçin nava bostanan. Dema ku em diçin komkirina pincaran dibêjin qedexe ye. Me ji nîvê rê vedigerînin. Xaka me li me kirine girtîgeh. Gullî Şeker herî dawî got, Ji bo bangên aştiyê samîmî bin divê dawî li zextê bê anîn. Em aştiyê dixwazin lê aştî bi yek alî çênabe. Eger dibêjin aştî bila leşker û cerdevanên xwe jî ji vê derê vekişînin. Ev axa me ye, ev malê ev mal ên me ne. Çi dibe bila bibe em ê li vir bin û li ber xwe bidin. Kongra Star banga rawestandina şerê li Swêdiyê kir. Kongra Star derbarê bûyerên li bajarê Swêdiyê diqewimin de daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin. Bûyerên li Swêdiyê rû didin bêçaretiya desthilatdariya demkî ya Şamê ye. Ew nikare komên çete kontrol bike. Mixabin reşkirina pêkhateyên din serwer e. Kongra Star bang li hemû hêzên niştimanî kir ku zimanê diyalogê, aqil û wijdanê niştimanî pêş bixin. Kongra Star bang li civaka navneteweyî jî kir ku bikevin nava hewldanan da ku êriş werin rawestandin. Berxwedana 14 Tîrmehê li Hesekê hat bîranîn. Tevgera Ciwanên Şoreşger û Yektiya Jinên Ciwan bi meşekê ke bi meşaleyî şehîdên berxwedana 14 Tîrmehê bi bîranîn. Ciwanên ku li çaryana Kevokê kom bûn, meşale pêxistin û heta bi çaryana Şehîd Serhat ya li taxa Salihliyê meşiyan û mîtîng kirin. Piştî rêzgirtinê endamê Yekitiya Jinên Ciwan Helîme Îsmaîl axifî û soza domandina riya şehîdan dubare kir. Piştre endamê PYD'ê Ebdulxenî Oso axifî û got, Tiştên li Swêdiyê dibin binpêkirina rûmeta gelê Durzî ye. Em jî wekî gelê herêmê li dijî komkujiyan komkujiyên vê herêmê ne. Şoreşa Sûriyê ji bo parastina rûmeta gel e, ne ji bo binpêkirina rûmeta gel û tinekirinê ye. Oso diyar kir ku divê gelên herêmê li hemberî van binpêkirinan dengê xwe bikin yek û li hemberî biryarên zordariyê li ber xwe bidin. Hêzên Şamê li Swêdiyê 12 sivîl kuştin. Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sorê têkildarî êrişên Rêveberiya Sûriyê yên li ser Durziyan daxuyanî da. Sorê got ku hêzên ji Wezareta Parastinê û Wezareta Karê Hundir ya Şamê li bajarê Swêdiyê êrişî mêvanxaneya malbata Radwan kirin. Sorê got ku di vê êrişê de 12 sivîl hatin kuştin. Şervanên Swêdiyê pirraniya bajêr kontrol kirin. Şer û aloziyên di navbera Meclisa Leşkerî ya Swêdiyê û Rêveberiya Şamê de dewam dike. Dezgehên çapemeniyê yên herêmî ragihandin ku şervanên Swêdiyê beşên mezin yên bajêr kontrol dikin. Di vê navberê de hate hînbûn ku hêzên bi Rêveberiya Şamê ve girêdayî talaneke mezin li pey xwe hiştin. Dêra Mar Mîşel ya li bajarokê El Sûra El Kebîra hate talankirin û şewitandin. Îsraîlê dora bajarê Îzrayê Dêrayê bombebaran kir. Sazî û dezgehên çapemeniyê ragihandin ku balafirên şerên Îsraîlê dora bajarê Îzra yê Dêrayê bombebaran kirine. Artêşa Îsraîlê jî ragihand ku wesayîtên leşkerî, tank û panzêr yên desthilatdariya demkî ya Şamê Swêdiyê bombebaran kirine. Artêşê got ku ew geşedanên li başûrê Sûriyê dişopînin û li hemberî her pêşketinekê pêşketineke muhtemel amade ye û her kêlî dikare mudaxale bike. Çavdêrên siyasî jî gotin ku metirsî heye ku şerê li Swêdiyê berfirehtir bibe. Guhdarên hêja em hatin dawî.